Yusuf im. Emrê min 45 sal e. Îsal 8 salê min ez zaroka xwedî dikim. Berî wê xewna ez hîng qîz bûm mala bavê xwe. Xew di min dî weke zarokê min tune nebû, min zarokek ji xwe re tebenî dikir. Min dî heft derî pêşiya min bû. Heft derî dengê zarokek girî dihat. Min deriyê ewil vedikir ê dua ê siya heya digiyam ê hefta. Min dî zarokek di hindir de avêtiye, wilo dirêjkiriye û kesê wî tune yê. Min kahribe vê dixist. Min dirahiş wî lawkê min digot ez ji xwe re tebenî bikim. Ez derdiketim min dît heye zilamek bi emir mezin min digot ev lawkê kê ye? Digot xwe teala wilo dayê dinyê bê bav û bê dê ye. Min digot ez ji xwe re bibim digot her li te xweş helal be. Ez bi wî lawkê gelkî mebsût bim. Min digot va madam ev lawk ji min re hat bê bav û bê dê ez ê navê bikim berxwedan bi îtîbar Allah Eze we Cel ji min re şandiye. Xwedayê me şandiye. Wilo ez pê mebsût bûm. Wexta min wilo çêk dikir min dikir defter alê jî min navî dikir berxwedan û ez gelkî mebsût bûm pê. Xelkî diştexilîn diguherî zarokê çê nebû çû zarek wê xelkê anî. Piştî 18 25 sal qediya xweda min dît ku wela va zaroka secilî me jî navê xwe secilan. Biriya çend hevalê me re gotin ku wela va yanî Ezîza zaroka min qatê û çi ku bela xwe talyan çi lawik da min. Subhan nefsa wî şebha a wî lawkê xew dît nefsa şibh bû. Û elhamdulillah va îsa çend salê me ev heyt salê me ket niha a niha de ez vî lawkê gelkî mebsût im Xwedê ji kezebê ba hînc yanî hew ji kezebê şîrîntir e. Piştî min lawkê xwe anî dû di uca min zarok ji xwe re xwedî kirin. Gelek jin hatin got karê me heye û em zaroka dixwazin zaroka xwe cem te neyîn min got xem nake. Û min îhtîmam da zarokê wan jî û lawkê min jî hem tenê nema û îxtîlata wî bi zaroka re çêbû kêfa wî bi zaroka re dihat. Wexta min bir 10 rojî bû. Neh çêbûbû. Erê heta 10 roja mehkê wilo tu bikinek zarok di heta diewide ser cewê me û dielimin jê pê elhamdulillah. Em îhtîmamê di wan, xwarina wan yanî hifadê wan çê hey xwe edem kiribin ew bo iltîhab çênebe em melhema a cildî di wan dikin em bê bo iltîhaba çênebe. Xwedê ji ber wedeyê ana. Wedeyê ana yanî meaş gelkî têra me ro nake. Zilamê min esayîş e yanî du milyon têra tişkî nake. Ez jî alî wî dikim em ji bo xaniyê lawkê xwe ez ava dikim. Xaniyê lawkê me li Heramenî wê dike ye şer'a dine. Ez ber ew hevdûr em cemî ne û ez pê xaniyê ava dikim. Wan re jî musaeda wan jî dikim û hem alî min jî dikim. Em her du alî hev dikin. Saeta wan gelekî xweş û ez dixwazim hîn jî yanî kar pêşiya wan hebe bela bikin û ez jî misteed me hî zarokê wan hebe bela bîn û ez misteed im zarokê wan xwedî bikim. Elhamdulillah ji ewilî di kêfa min gelekî zarok ar dihat. Û ji ewila xwe dê ez biçûka malê bûm kêfa min min dixwest tim zarok dora min be. Û elhamdulillah xwe teala wilo anî pêşiya min ez mebsût im vî karî. Ez ê bimîn ser vî karî heta heyata min hebe. Ez terka vî karî nakim elhamdulillah. Xwedê kêfa min zarok ar tê ye. Zarokê yanî ez dihisim ji kezeba min e. Zarokê kê bijî îhtîmama min bi wan bê û ez mînim bi wan re girêdayî. Ez du wan dikevim ez bi wan re dayika wan re diçim ez bê ka çima nehatin ya çi sebeb bû. Bi kun ya bê nexweş bû ya zirûfek me çêbû ya bê dawet û gelek jî jî ê dirin dawetê wan ya munasibak bê cemî datîn ez bê bela mirtah im çêtir yanî her dawetê û dece hebe. Ji wan ne baş. Xwedê ev karaya gelkî baş yanî û kîjanê nav kar de bijî îro musaedak yanî wedê hinek jê dibê wedê me tabanî her yek karekî bide ber xwe ti carî weda însan taban nabe. Vê cibarê yanî her însan jin bi wele mêr bi her du vê alî hevdû bike. Ne wele bê wela em feqîr in û têra me em nake ya musaede ne wexta destê xwe têxin destê hevdê Ti carî feqîrî tune ye. Ev kar baş e jinê re hem yanî wek bê serhildan serê wê û zarokê wan, çavê zaroka jî vedike. Yanî îhtîmama merov bi hevdû re bi gelkî baş e. Dest bi dest.